Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala eşrafil murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd ji Xweda re, selat û selam ji Resûl Ekrem aleyhi salatu vesselam û silavên Xwedê li ser we bin û li ser ehlê îmanê bin heta roja qiyametê. Îro em zûva em zûva dernakevina va weşana. Îro me got me tev de ji xwe re dersekê kin. Em ê behsa rojiyê kin, malûma em di Remezanê de ne. Hûn karin pirsê xwe jî yas bikin, em ê pirs û bersiva din lê beriya wê ji xwe re me îro derseke bi kurtayî bikin. Ev mesela Got gelekî niha ser disekinin ser mesela derziyê û ser mesela ka nêta rojiyê çawa tê kirin. Ev pirs gelkî têne kirin em ê li ser vê na iştexilin ji xwe re em ê axivin kilîkê. Ev kê ev camêr? Belê. Hedîsek tê rîwayetkirin ji Nebî aleyhî selatu weselam Dibe ku beriya fecrê beriya fecrê nêt newê kirin ew roj rojî tê de nîna. Dîsa di rîwayeteke wê ku bi şiklekî dî hatiya Çünkü cumhur ev tişt qebûl kiriye. Yani tişta ku nêt tê de nebê ew tişt ne îbadet e. Çünkü ferqa îbadet û adetê nêt wa jev diveqetênê. Wexta ku însan bêjî ez îbadetekê dikim mecbûr e çi bike? Wênakê beyan bike ku navê wênakê jî nêt e. A. Eynî ji bo rojiyê jî ev tişt Çawa ku dîsa di rîwayeta dî de me got, me got bê la siyame limen lem yefrithu minel leylî. Ji bonî rojiya ferz ku êvarî însan nêta xwe lê newênê rojiya wî çênabê. Eyüp Çelik dibê faiz yiyen bir insanın namazı orucu qebul olur mu? Birayê ezîz faiz Gunehê wê nake weke ku Quran dibêje dibe weke ku bi Xwedê re şer bike. Însanekî ku daîmî faîzê bixwe elbette demekî îbadeta wî nake ti menfîetê nadiyê de. Yanî ew însan îbadetê bike boş e ev şita galîb nikarin bêjin. Ve Resulullah aleyhissalatu vesselam rokê yek li pey li mêş dike eshabî dibêjin dibe ya Resulallah ev însan diziyê dike. Divê bela xwe jê vekin ber dewamî li mêja xwe bikê ku dewama li mêja xwe bikê wê ji devî tiştî birdê. Yanî însanekî ku li mêj bikê rojî bigirê ji Xwedê bitirse ji xwe faîzê naxwê. Ha însanekî ku faîzê dixwê û va tişta dikê ê tabî kayî de Xwedê Teala çiqasî jê qebûl kê em wêna nizanin. Yanî elbette faîz herameke gelekî mezin e ku bi nessa Quranê sabit e. Yanî Quranê ayeta Quranê ye sabite nessa faîz heram a. Însanekî ku bi faîzê îştîgal bike, faîzê bixwe elbette gunehekî herî mezin, barekî herî giran li milê xwe kiriye. Belê me got çi? Me got ferqa îbadet û tiştê adet veqetandina wan nake bi nêtê belî dibê. Gerek însan di rojiyê ferz de ku çawa Qezakirina ferzê jî ferz a û rojiyê ku hatina nezirkirin. Di va her sêka de însan mecbûr e çi bike? Beriya fecrê nêta xwe lê bênê. Yanî ew nêt mutleqa gerek lê were kirin. Ha nêt îllakî ku îde bi devê xwe nîv saetekê bêjê bê ya Rebî min nêta ez siba bi rojî bim, rojiya ferza heyva Remezana îsal eda bikim ji Xwedê re. Bi vî awayî lazim a lê ne bi ziman lazim a. Yanî însan ku vî tiştî di qelbê xwe re derbas jî bike bes e. Niyet ne gorî emeliya kesê rûyê sahorê niyeta nî qebûl nabe şê belê. Belê însanekî ku ji xwe bi nêta rojiya sibe ku bigirê ku di qelbê xwe re derbas ke û rabê paşîva xwe ji xwe ew jî nêt e. Yani Muzaffer Yıldırım dibê me yek dilmêjê de nêta xwe lê newênê çawaye na. Birayê ezîz nêt di îbadeta teva de ferz e rukn e. Yani ti îbadet nîne ku tê de bê nêt. İnnemel e'maluhu binniyat. Yani însan emelê wî li gora nêta wî qebûl dibînê. Mirov mecbûr e di her îbadetî de nêta xwe hezir bike. Welew li mêj bê, welew rojî bê, welew tiştekî dî bê, welew zekat bê. Însan wexta zekatê bidê jî mesela ne mecbûr e bêjê yê qarşê xwe bê wela ev zekata min a veya ev halo. Go ew di qelbê xwe ra derbas bikê zanibê go bi nêta zekata malê xwe didê wî feqîrî ew bes e. Yanî yê muqabilê wî ne ne mecbûr e zanibê bima ew pere ka fitre na, ka xêr a, ka zekat a ew ne mecbûr e. Yanî ya seh ku însan ew bi xwe zanibê bê ma çi didê bes e. Çawa mesela rojiyê ferz me got ya me got nêt jêr lazim e. Ema mesela rojîke sinnet e însan ji xwe re girtiya. Ev însan jî bû nîro birçî bû xwest wê rojiya xwe xirakê. Yanî di vir de guneh ji wî însanê re nîne. Çima bela ku ew rojî sinnet e kare rojiya xwe xira bikê. Mesela eshabîkek rîwayetekê ji me re dibêje dibê Hezretî Aîşa radiyallahu enha dibê rojekê Resulullah hate ba me got ma tiştek li ba we heye ku em bixwin. A. Dibê me jî gotiye de me got na tiştek li ba me nîne. Gotiye naxwaz bi rojî me. Yanî beriya nîro heta wextê zewalê jî ji limêj ji rojiya sinnet re mirov karê nêta xwe lê bînî. Çima? Ku heta wî wextî tiştekî ku rojiyê xira bikê nehatibê meydanê. Yanî av nevexwariye, minasebeta cinsî nekiriye û av nevexwariye, xwarin nexwariye. Heta beriya wextê zewalê ku roj hatiye nîvê dinyayê heta wî wextî jî mirov karê nêta xwe lê bînê di li rojiyê sinnet de. Dîsa dewama hedîsê de dibêje dibê rojeke dî hate ba me Resûlê Xwedê aleyhî selatû weselem got ma filan xwarin li ba we heye? A. Me jî me got erê, got ka bidine min a xwe. Î de got wela îro min bi dest rojiyê kiribû lê ev xwarin dît û xwarin xwar û rojiya xwe çi kir? Rojiya xwe betal kir. Yanî însan rojiyê sinnet ji vê fêm dike got rojiya sinnet mirov karê çi bike? Karê rojiya xwe betal jî bike. Yanî karê wê rojê ku tişkî nebê bixwe karê rojiya xwe dewam jî bike. Heka çû ziyafetekê, çû deverekê, dawetekê, xwarin hate pêşiya wî karê rojiya xwe çi jî bike, xira jî bike. Muşkil di vê de nîne. Kefaret û tiştek jî jê re ne lazim e. Nisa Kılıç hayırlı Ramazanlar hocam. Benim eşim hacca gitti ve geldikten sonra faiz kullanmış. Bizim haberimiz yoktu. Bize bir günah dokunur mu? Ne alakayı bi te re nîne xwe me ya te çi ye? Kî wî emelî bike gunhê jê re ye. Muzaffer Yıldırım niyet kalp geçirirsek olur mu? Zaten en niyetu mahalluha kalbun. Cihê nêtê qelb e. Însanekî ku bi qelbê xwe nêta xwe lê newênê, ji xwe nêta ku bi zimên bêjê beredayî ye. Însanekî ku bi qelbê xwe nêta xwe derbas kir û dûv re ji zimanê xwe jî bêjê ev musteheb e. Yanî sinnet e, xêr e. Ema welakîn tişta ku bi qelb newê gotin ji xwe ew tişt beredayî ye. Mecbûr e ji xwe bi qelb nêt werê lêkirin. Hocam Kur'an'ı sessiz okursak olur mu? Belê belê yanî Kur'an Weke bi gotina Quranê dîse golo bi zimanekî ne wilo kih goyek dengê xwe hildê û ne jî goyek dengê xwe hewlo zimanê xwe ne lîzênê jî. Ema piştî ku zimanê te dilîzê yanî tu mehreca ji hê wê derdixê tu herfa dixwênê ne bi çavê xwe. Yanî tu dixwênê dikarê hêdîka jî bixwênê dikarê dengê xwe rakê jî ferq tune ye. Muzaffer Yıldırım dibê ma dilmêjê ferz de qamet ferz e? Na, ji xwe dilmêjê ferz de qamet tê kirin, wekî dî ji xwe qamet nîne birayê ezîz. Qamet ji xwe ji dilmêjê ferz re tê kirin, ew jî sinnet e û goyek daîmî ji xwe re bike edet ji xwe baş e. Însanekî got di xew de maye nerabûye paşî vê. Piştî ku nêta xwe lê anîbê ku nerabûbê paşî vê jî rojayî çêdibê. Ema ne nêta xwe lê aniye û ne paşîv rabûye. Ev însan eynî weke ku bi rojiye wê dewam kê naxwê lê wê piştî Remezanê rojekê qeza ji xwe re girê. Mehmel dê û bav. Mehmet Şefîk Pîrkan duê tu her hebê sêde rehmet dê ba Xwedê ji te razî bê. Selamun aleyküm hocam sahura kalkarken teheccüd namazı da kılsak oluyor mu? Çünkü sahur için kalkıyoruz. Mehmet Yıldız Belê belê tiştekî gelekî qenc e ji xwe mirov rabê û destilmêjeke xwe bigirê û derek ket sinnetê teheccüta ji xwe re bikê. û nanê xwe bixwe û dûvre bimêne li hêviya li mêja xwe şeveqê ji xwe ev gelekî meqbûl e. Bahoz Çiya dibê merheba merheba ji te re jî birayê ezîz. İdrîs Uslu ez seyda gelek çûm dextora çê nebûm ji bo belgema min gelek zêde ya carna jî bê hemdê min Belgema min diçê xwarê eceba rojiya min xira dibê. Birayê ezîz eger nexweşîke tê halo heye daîmî ev tişt te rehetsiz dikê di vê meselê de mezhebê malikî teqlîd bike. Mezhebê malikî yanî ew tişta ku hê ji devêyekî derneketibê yanî ji qirkayekî derneketibê ku mirov biqurpêne rojiyekî pê naşkê û di vê meselê de mezhebê malikî teqlîd bike yanî mişkil tune ya. Çima? Ji bo nî ku Di vir de uzra te heye. Müslüman demokrasî laikliği savunur mu? Na. Yani birayê Muzaffer vî tiştî li vir newênin hem mesela fiqhê em dibêjin. Yani ev ne meseleke ku yani hem li vê derê em ser demokrasiyê û ser laiklikê û ser tiştekî dî biştexilin. Yani ev pirs bi xwe xelet e. Yani elbette Müslüman çi îşê wî bi beşerî îdeolojiya re heye? Nîne îşê Müslümana bi tiştê halo re. Û vênakê jî yanî ez rica ji te dikim yanî vêna newêne ser zimên ev der ne cihê wê ya. Zaten Seyda Mela Evda carna li ser venakê musteqîl diştexilê yanî dikarê li wa vîdeoyî bihsênê. Niha derdê me rojiya me ya û ev meha mubarek ka tê de em çi bikin em çawa emel bikin mesela me ev e. Belê. Birayê Muzaffer wek ku mişter gotî birayê Ezîz venakê newêne ser zimên. Yanî îro gotibê ez wî tiştî nakim. Însanê ku 100% melayê ku vî tiştî vê mucadelê didin nînin. Îro zorayî Îro mecbûrayî ketiye deverekê de. Îro însan nikarin deykin. Yanî însana ji camiya dûr neka. Ev tişt xelet e. Yanî îro em wî tiştî bêjin dibê ti kes neçê camiya. Yanî ev tiştekî xelet e. Ez bi xwe ne li ser wê rêyê me. Ez bi xwe dibê herin mêja xwe bikin û ne mecbûr in eqîda her kesî weka casûsa mirov teftîş bike bê me ka eqîdayî çi ye. Mecbûriyeteke misliman halo nîne. Yanlışlıkla oruç bozulur mu? Belê wexta te bi xeletî xwaribê însan go ji bîr bike û bixwe rojeyê xira nabê birayê Sebîh. Ema însanekî go bê hemdê xwe bi xeletî bixwe rojeyê xira dibê înşallah piştî Remezanê rojekê qeza ji xwe re bigire. Kaza orucunun kefareti kaç paradır? Mesela 5 yıllık. E valla birayê Osman ma me hesabê te li vir kin. E, yani halo hesabê xwe tu bika e, çend rojê got te negirtina ka 5 sala ji binî te negirtiya tê berê xwe dê wa 5 sala e, imsakiyê wa bibîne ka 29 ro bû sih ro bû ya de hemika sih rojî de hesêb bika û li gora wilo serê rojekê Serê rojekê tê çikê serê rojekê me gotibû çi fidye kulmik a. Kulmek jî îro 700 gram. Ji bo nî ku hesabê te tu rabê qolayî bikê kîlokê hesêb bika. Serê her salê seh kîlo mesela birinc. 5 sal bê îşte bi pênca ra çîk bike hesab bike û bide. Û tê va roja qeza jî kê. Yanî ev kefaret mirov xilas nake. Ev kefaret ji bo nî gote di nava eynî salê de negirtiya kefareta xwe didê. Yoxsa got ew roj jî negirtibin îro tê wa qezayê xwe jî girê û tê cezayê xwe jî dê. Dibêjin qebûl nabe seyda. Hin dibêjin gomero gomirov pir razê rojeyekî qebûl nabe seyda. Na razandin ne guneha ya piştî golmêjeyekî li yekî neçin yani yek nekeve heramiyê de golmêjeyekî li yekî herê bi qesta wekî dî mişkul tune ya. Fitrê de para vermek Mazlum Öner Mazlum birayê ezîz yanî fitra pere di mezhebê Şafiî û Henbelî û Malikî de pere çênabin. Mezhebê Henîfî tenê fitwê dê vî tiştî. Lê melûm e îro bela ku ev tişt ji feqîra re meqbûltir e. Yanî feqîr bêhtir bi vî tiştî bi wa pera kar tênin û ji xwe re tiştna ji zarokê xwe re bikirin. Yanî îhtiyaceke wa eydê hebê. Yanî îro pere ji însana re bûye meqbûltir. Yek di vê meselê de berî ku bidê bê el ser vê meselê ser mezhebê Henîfî teqlîda mezhebê Henîfî dikim û pera bidê yanî mişkul tune ye. Îşallah ti zerar tune ye. Muzaffer Yildirim Kolonya abdesti bozar mı? Na birayê ezîz kolonya çima destê nimêj xira kê? Kolonya necis a. Yanî kolonya di mezhebê Şafiî û Henbelî de bela ku necis a, eleqa wê bi mêjê re heya. Yanî ku yek bi wê necasetê li mêj neke, eleqa kolonya bi destilmêjê re nîne. Ev tiştekî herî xelet e. Birayê ezîz canlî na bi xêra xwe ya ska yanî ya canliyê na ya canliyê ez kesî nayênime ser canliyê niha baweriya min di do sê çar pênc şeş heft heşt însan di sirayê de na yanî avêtine lê em kesî naxime canliyeyînê de. Abdestî kem kolonya abdestî bozar min na birayê ezîz birayê Muzaffer keko xira nakê. Murat Keskîn bi xêra xwe hûn karibin vê weşanê jî parve bikin yanî her daîmî naxwazim vî tiştî bêjin bi xêra xwe ku hûn karibin ji hevalê xwe hemiya re jî bişînin ku em bibin gelek gelek însan ji va tiştê ku niha em ji we re dibêjin yanî ez dikevime xêra ku ez vî tiştî ji we re dibêjim ji we re hevalê xwe re dibêjim hûn jî bikevine wê xêrê de ku hûn çi bikin heval newey dî jî li vî tiştî bihsênin guhdar bin bielimne meselekê ji xwe re ya da û piştî ku weşan xilas bû karin îde vê vîdyo ji xwe re daîmî lê meyzênin yanî hûn jî bikevine xêra vî tiştî de. Yanî parve bikin bi xêra xwe. Yanî heke gelek fêm nakin parvekirin çi ya? Yanî paylaşın. Paylaşın ki daha çok insanlara ulaşalım. Mêja qeza û farzê dikarê bêje silav ji we re. Murat Keskin birayê ezîz wexta got li mêja şeveqê bikê mesela mirov karê bêje bê min niyete li mêj kim ferza li mêja sibehê Veya min niyeta li mêj kim ferza li mêja sibehê qeza bikim. Wexta ku qeza bê tê bêz qeza bikim, wexta ku eda bê tê bêz eda bikim. Yanî ferq tune ye. Ya nîro ha keza min niyeta li mêj kim ferza li mêja nîro eda bikim ji Xwedê re. Veya min niyeta ferza li mêja esrê eda bikim, min niyeta ferza li mêja mexrebê û dikare rek'eta jî bêje lê rek'et malûm e ne mecbûrî ye, rek'et jî musteheb in got dibêje muşkil nîne. Yunus Gök, Evet birayê ezîz wexta got dibê ez birinc nadim îro genim ji xwe bi kêrî kesî nayê lê yanî pera bidin çêtir a û mezhebê henîfî teqlîd bikin yanî di wê meselê de bêz mezhebê henîfî teqlîd dikim û pera bidin fitirê xwe tiştik nabê. Hocam kolonya derecesi 80'dir. Ne diyorsun? Kolum kola Îsa Çelîk yanî mijyaziyata ji binî ve qolan mi tem kullanalım mı herhalde te yaz kiriya. Birayê ezîz îro pandemî heya, îro nexweşî heya, her kes kolonya bi kar tênê, lê wexta ku te li mêj kir destê xwe çi bike, destê xwe avekê lê bike û li mêjika xwe bike. Na. Zaten di serê weşanê de jî me behsa vî tiştî kir. Me got em ê behs bikin, malûm e pirs zêde hatin em sekinîn, em ê kitêba xwe qepat bikin. Aşî rojiyê xira nakê birayê ezîz. Tişta ku ji menfeza deverê qul ve nekevê hundirû de, rojiyê naşkênê. Aşî jî rojiyê naşkênê, derzî jî û serûma ku ne vîtamîn bê yanî serûma ku ne ji bo vîtamînê hatibê kirin serûma ku arikê sicî bê ew jî rojiyê xira nake mişkul tune ye. Hocam ben Şafiyim, şoförüm ve günde 500 kilometre yol gidiyorum. Bana oruç farz mı? Birayê ezîz rojî li ser însanê musafir yanî rêwî jî ferz a lê di vir de yanî çika te heye ku tu karibê negirî Tu pê gunehkar nabê ku tu dûv re bigirî. Pekî dûv re girt yanî wextê te tune ye tu nikarê bigirî tu daîmî haloyî na ku tu karibê bigirî bigire. Ema yanî ruhsata te jî heye ku tu negirê tu pê gunehkar nabê lê dîsa tu mecbûrî di eynî salê de dîsa rojiya xwe bigirê. Çunke ev rojî li ser te nakevê. Tu wê kêliya ku tu di seferê de yî ruhsata te heye ku tu negirê. Evet, Veysi Sahil selam aleyküm, aleyküm selam. Şeyh Pirkan hocam çok e, e, Var Allah razı olsun sizden. Eyvallah. Ser sera ser çava mala tava. Hocam teravî namazı kaç rekat? Birayê aziz teravî li mêjeka mustehebba, li mêjeka sunneta Resulullah aleyhissalatu vesselam bi eshabiya ra du roj sê roja ev tişt cemaet kiriya dora Gotiya ez tirsa hema ku ser we werê ferzkirin dev jê qerehaya. Heta zemanê Hazretî Ebû Bekir jî got daîmî di wextê Ebû Bekir radiyallahu anh de jî heşt reket hatiye kirin. Û hina 20 kiriya, hina bêhtir kirina. Lê donema Hezretî Umer de ev tişt bi cemaet hatiye bikarkirin û 20 reket ji wê rojê heta îro hatiye kirin. Lê bela ku ev limêjeke sinnet a, ku mirov ji binînekê ku du reketa jî bike jê re baş a, ku çara jî bike baş a, ku heşta jî bike baş a, ku deha jî bike baş a, lê ku bîsta bike herî baş a. Weke donema Emewiya da Ömer ibn Abdülaziz mesela di zamanê wî de 36 reket dihatine kirin. Yani limêjeke sinnet a. İnsan çiqasî ji xwe re bike baş e lê Mislimana îcmaa wan ser bîsta ya. İnsanê ku bîsta nikaribe jî bike, karê heşta jî bike, karê deha jî bike. Yani çi jê werê karê wê bike muşkil tê de nîna. Cemal El Katmış baba evli kızına fitre verebilir mi? Birayê ezîz wexta ku keça te feqîr be zilamê yê nikaribe lê meyzênê dikarê bidiyê de lê bela ku nefeqa pîrekê li ser zilamê wê ya ku zilamê wê karibe wê xwedî bike ji xwe zekat li keçika naçê li pîreka naçê. Mirov bidê zilamê wê nake heke feqîr in lê zilam karê li pîreka xwe meyzênê ema feqîr in. Di vir de nikarê bidê keça xwe karê bidê zavayê xwe. İsa Çelik hocam yüzümüze de sürüyoruz caiz mi? Birayê İsa yani heramiyeta wî nîna. Sadece bela ku kolonya alkol tê de heye necis a. Yani tu bi rûyê xwe ve jî kê wexta ku te li mêj kir dibê tu wê necisê jê bibê ew a. Yani wekî dî kolonya dikarê bi kar bênê muşkul nîna. Lê got ji binî pê emel neke ji xwe û hê baştir e lê îro malûm e nexweşî heye însan pê emel dikin û mecbûriyet e. Burun kanaması orucu bozar mı? Weysî na xira nakê. Wexta ku bêvla te xwîn jê hat xweşik paqij bike tiştik nabe. Tişta ku ji laşeyekî derkeve rojî xira nakê tişkî lo tune. Yunus Dağ dibe selamu aleykum Seyda Mahmud aleykum esselam ve rahmetullahi berekat. Deş te razî be birayê. Selam Seyda ben hastayım oruç tutamıyorum bunun cezası nedir? Selam selam. Birayê ezîz wexta got te nexweş bê dextor gotibê te tu nikarê bigirê yanî te ev tişt te sabit kiriye yanî dextorekî ji xwedê tirs gotiye te veya tu bi nexweşiya xwe zanî nexweşiya te giran e îro em nizanin tabî nexweşiya te çi ye tu nikarê rojî bigirê tê fidya xwedê birayê ezîz. Rojê kulmik birinc, fasolî, xurma, mewîj, tiştê halo. Lê ema wek ku me gotî dikarê vê fidya xwe jî mezhebê Henîfî teqlîd bikê û pera bidê çêtir a. Pere jî ji 15 milyona dest pê dikê serê rojê 15 milyona ku malê te hebê milkê te hebê tu zengîn bê dikarê zêdetir jî bidê muşkul nîne. Yunus Gök divê me seferî ça çê dibe seferî birayê ezîz 90 kîlometre wexta ku mirov ji welatê xwe derket seferî ya. Vêce kitêb neme de ya ez dikê dibe 144 yani wexta ku tu ji notî derbas bûyî dikarê va meselê seferîtiyê bi kar bênê muşkul nîne. Mahmut Tan benim gelin altın gelini e, bırakmış. Burada değil zekatı var mı? E, gelinin altını var. E, me fêm nekir. E, Mahmut Tan birayê ezîz min ji mesaja te fêm nekir lê halo zaniba. Eger zêrê bûkata yê di bin mehra wê de bin ji xwe zekat dua de nîna. Lê wekî dî neyê wilo na ji xwe re kirîna male milka Ew ji xwe zekat tê de heye ku ji 75 gramî zêdetir bû zekat tê de heye. Yunus Dağ dibe hayırlı Ramazanlar. Rehmet dêba ve te jî. Allah senden razı olsun Seyda zor spas. Eyvallah ser serê me spas ter jî. Mehmet Sıddık Zevoğlu. Selamun aleyküm Seyda hêja min ê pirsa fitra bike şûna pera em erzaq bidê çênabê. Belê birayê ezîz erzaq çêdibê çawa çênabê? Erzaq jî çêdibê. Û zaten ji xwe di mezhebê me Şafiiya de erzaq goyek bidê hê bi xêrtir e. Kaç yaşında insanın günahı yazılır insan kardeş. Birayê ezîz insan wexta balix bû, aqil balix bû, insan artık mükellefa bi xêr û guneha. Hocam oruç tutup namaz kılmasak nasıldır? Yani wexta tu bi qestan mêja xwe nekê tu ji xwe ser heramiyê yî, egît malgir, ji xwe tu li ser heramiyê yî, Ew bêlmêjiya te heram a yanî ezab a. Lê ema rojiya te rojiya xwe bigire yanî însanekî golmêj neke î de ber hepten bêdîn û bêîman bê na tişkî lo nîna rojiya xwe bigire. Lê ema bêlmêjî herameke herî mezin e ku heta heta di mezhebna de bêlmêjî bêîmanî ye. Yanî bêlmêjî tiştekî gelekî mezin e. Yanî îro belkî di nav civakê de li ser vê nayê sekinandin ema bêlmêjî yanî pirsgirêka herî mezin e. Bi wî awayî li mêja xwe bikin. Yanî li mêj elameta îmana mirov e. Ceylan Dündar, Aynanın karşısında namaz kılmak günah mı? Na. Piştî ku weswese ji te re çênekê sıkıntî tune ya. Ema mirov weswese çêdike. Malûme insan xwe dibîne ew weswese çêdike. Yani yek wilo nekê çêtir e. Dibê ma yek zekatê bidê Hecî Guleş dibê ma yek zekatê bidê qurê xwe ku nel bayekiyê çê dibê. Çê dibê li mezhebê Şafiî izin didê vî tiştî. Wexta ku qurê te feqîr bê. Ema îde raba Qurê te ne muxtac e, ne feqîr e, ji bo zekat neçê derve daîmî ye ku lo bidê zarokê xwe, tabî ev tiştekî xelet e. Muzaffer Yıldırım, Ew tişt min cewabayê da birayê min. Selamun aleykum Seyda, pirsek mişte heye ji we ku yek rabê nêtêhê çi ye? Nihtê nihtehê Menaf li qisûrê nemêzêne keko careke dî ez ke bi xêra xwe. Niha wexta ku hûn bi kurdî yas dikin birayê ezîz kurdî zimanekî yanî edebiyata wî heye. Halo wexta hûn sadece herfe dikine ba hevdû de tiştik jê nayê fêmkirin. Divê hûn zanibin yas bikin. Heke hûn bi kurdî nizanin yas bikin bi tirkî yas bikin mişkul nîne ji xwe zaten em bersiva we bi kurdî didin. Mal hebê Dehn yanî deyn qestkiriya jî hebê zika çawa ya? Birayê ezîz wexta ku deynê te li xelkê hebin ew deynê ku te dane tê zekata wa jî dê. Ema wexta ku deyn li te hebin mesela 300 milyar malê te heye 200 milyar deyn li te heye di mezhebê şafiî de yek deyna dernaxî. Yanî tê normal wî 300 milyar tê zekata wî dê, mezhebê Şafiî de wilo ya. Ema tu dibê ez feqîr im, ez nikarim wilo bidim, ez yanî di halekî mişkul de ma. Însan karê di wî alî de mezhebê Henîfî teqlîd bike, deynê xwe jê derbixê û ya gomayî zekatayî bidê, ew jî mişkul tune ya. Weysî Sayî ya birayê ezîz wexta got te qurban dibê roja te xira dibê ema roja xwe dîsa xira neke roja xwe dewam ke piştî remezanê rojekê qeza ji xwe re bigire. Yani gotiya wexta got bêhla min xwîn hatiye hin min qurban diya malum wexta yekî tiştî qurban roja yekî dişkê. Recep Benek hocam bu devirde Seferî olur mu? Zaten bir saatte gidiyorsun araba var imkan olunca seferî olur mu? Ê eleqa wê ne bi îmkanê re ye birayê ezîz. Eleqa wê bi riya ku te derbas kiriye. Yanî tu bi teyarê di saetekê de jî herê tu seferî, tu li vê dirê bi devihê jî herê tu seferî. Alaaddin Oral Rojbaş, Rojbaş birayê ezîz. Yıldırım kardeşim ismini bağışla. Dibêje min Ez ez navê min Mehmûd e. Ez li Stenbolê me birayê ezîz. Mirê. Yani ez bi eslê xwe Xerabqesrî me. Yani niha girêdayê Kerborana. Pêşî girêdayê Midyadê bû. Niha baxliyê Kerborana. Lê ez bi xwe tabî min ew der nedîne. Min Midyad jî nedîtiya. Yani min Kerboran jî nedîtiye. Min gundê xwe jî nediye. Yani yê bavê xwe. Ez li Nisêbînê yanî li gundekî Nisêbînê çêbûma ew jî dibêjinê dibê girê mîra. Faizde olan altının zekatı caiz mi? Faizde olan altının zekatı caiz mi? Yani altınlarımı faize çalıştırıyorum hükmü nedir? Birayê ezîz di heramiyê de faiz nîne. Yani heke malê te heram a, malê te bi heramiyê te bi heramiyê malî qizinç dikê, di malê heram de zekat nîne. A, di malê heram de zekat çênabê ji xwe, ew xeletîk e. Çünkü malê te heram a, di heramiyê de jî zekat çênabê. Ez va yayîna îptal dikim ji min re şiyandine dixwazin bikevine weşanê de lê birayê ezîz di qisûrê nemezênin. Ez kesî naxime weşanê de. İzzet Danış 2-3 tane parsel arsam var zekat düşer mi? Birayê ezîz wexta got tu weke emlakçîkî tu daîmî Parsêla halo arsa dikirê û difiroşê dikirê û difiroşê yanî ev bûye karê te zekat tê de heye. A tê zekata wa dê. Ew jî malê tîcaretê ye. Ema wexta ku te arsek ji xwe kiriya li deverekê sekiniya zekat di wê de nîne. Merhaba Seyda, merhaba Ştarcı Ahmet Leyba, Mesut Bey, merhaba hocam. Ben şeker hastasıyım, tutamıyorum orucu nasıl yapayım? Teşekkür ederim. Birayê Ezîz, şeker hastası hemî ne di wê derecê de ne ku rojî negirin. Lê malûm e tu bi halê xwe zanê demekî tu nikarî bigirê ji wilo te ez kiriya. Yani wexta dixtorekî bi îman însanekî taze bêje yekî bê welat tu nikarê bigirê wî zemanî însan fidya xwe didê fidyê ji weke ku me gotî kulmeka kulmek genim kulmek birinc kulmek fasolî kulmek savar yani ew jî teqabulî 700 gramekî tu tu bêje kîlokik a serê rojekê tê kîlokekê tê çikê tê cezayê xwe dê. Baba anneme yapışkanla içeceğiz. Tamam. Geç kızım. Geç dersin bitsin ondan sonra seninle ilgileneceğim tamam mı? Hadi. Hadi aferin. Harun tamam. Ee, Roja te bi xêr. Li mêja terawîha bi serketin çend li mêj çê dibin yanî çend cara silav dikin mala inşallah. Medîne tamam tê 20 reketakî do do tê kê ji xwe re. A direket direket tê ji xwe re kê wexta ku li va da mesela camiye Henîfiya wexta ku çareçar dikin pênc li mêjê çareçar dikin tê deh li mêjê çikê do do kê. A ev jî terawîh in. Tê binê te terawîhekê piştî ku te li mêja xwe eşayê kir tê direket sinetê eşayê jî kê û dûv re tê bi dest terawîhekê wexta te terawîh xwe xilas jî kirin tê sê rekat sinetê li mêja witir tê kê tê bê min niyet li mêj kim du rekat sinetê li mêja witir û pişt re tê bê min niyet li mêj kim rekatek sineta li mêja witir tê sê rekat sinetê li mêja witir jî kê û xilas. Fahrettin Tutuş, Hayırlı Ramazanlar hocam. Eyvallah ser sera ser çava. İdris Uslu, silav û rêz ji te re Seydayê Dilal. Pirseke min ji te heye Seyda ez jinên jinên heyldê de hene serê xwe Serê xwe bidin me gunah. Min fêm nekir ama serê xwe bidin me çawa ye yanî? Yani İdris Uslu birayê Ezîz qurbana te ma ez cana ji kurmanciya we fêm nakim. Yani gon kerbim Tirkî ez bikin malûma ez ê bêhtir fêm kim bê hûn çi dibêjin. Ali Şaran Şafii mezhebine göre önerdiğiniz ilmihal yazarı var mı? Bir de tecvidli Kur'an öğrenmek isteyen biri için önerdiğiniz yayın ve yazar var mı? İnternetten isteyeceğim hocam. Yani ilmihala Şafiiya heke tu Tirkî dixwazê yani eva go va camêraya skiriye heqeten tiştekî xweş a. Yani Hediyetul Habib Ahmed Hilmi El Koxî El Diyarbekirî Ev îlmîhal dikare ji xwe re vêna bikar bênê û ya tecwîdê jî tecwîd birayê ezîz tecwîd ferq nake tecwîd hemî eynî ne yanî tu kujanê ji xwe re bixwazê ferq tune ye lê tecwîd got tu bixwazê tê de yanî zêde te wa Quralê ku tecwîdê tu pêk bênê dibê tu zêde li Quranê bihsênî. Yanî ji hafizekî wilo tu daîmî ji xwe re bihsênî. Pêşî xwe bielmêne û dû re bihsêne. Yanî hisandin jî gelekî muhîm e ku Ebûbekir Şatrî, meyzê dîsa navî ji te re bêjim, Ebûbekir Şatrî ji xwe re lê bihsêne. Însanekî Quranê hêdî hêdî û xweşik û bi tecwîd dixwênê tê gelekî jê îstîfade bikê. Mehmet Şefîk Pîrkan dibe Hayırlı Ramazanlar Seyda, rehmet li dê û bav. Maşallah Muzaffer Yıldırım toprağım belê Birayê Muzaffer tu ji ku yî? Em karin hev du nas bikin piştî weşanê. Hocam oy kullanmak şirk midir? Ya birayê Ömer çima tu va tişta têne ser zimên? Kêliya dî jî me got va tişta newên ne ser zimên li vê dê. Yani îro dersa me muhabbeta me ne ev tişta. A yani ez bi xwe Ne li ser wê eqîdê me got şirk a. Yanî ez nikarim însana îro însan 90% cahil in û bi nezanî tê kirin ev tişt. Em nikarin qelba însana li kufrê bikin. Ev tiştkî xelet a. Lê vê tiştî li vir newên ne ser zimên. Spas dikim Seyda maşallah baştan Salih uzun ömürler versin inşallah. Rehmel dê û bav Elî Şerefxan û Rehmel dê bav. Seyda arabanın zekatı var mı? Wexta erebayekî bê birayê ezîz zekatê de nîna. A. Wexta ku yek erebe bikirê û bifiroşê yanî ev tişt bê weke tîcaretê di wa erebe de zekat heye. Ema wexta erebeya yekî yek ji xwe dişixulênê bi erebê de bi xwe de zekat nîne lê ew kara ku tênê. Malê yekî ye tabi yek tê de çi dike yek ew malê yekî go bigihê zekat yek zekata xwe didê. Niha birayê Yunus wexta ku însanek nexweşiya kezebê veya nexweşiya gurçika veya nexweşiya tiştekî dî bara hebe ferq nake. Wexta ku însan di haletê ku ji rojiyê bikeve ku nikarê bigirê wexta ku bigirê pê têşê nagirê. Ema wexta ku pê nayêşê karê rojiya xwe bigirê. Muşkil nîna. Seyda bu Bitcoin için haramdır açıklar mısınız? Birayê Ezîz Bitcoin halo yani Bitcoin îro bi vî halê ku tê kirin ne caiz e. Yani eva ku emnatî tê de nîne, eva ku muqabilê wê de ti pere nînin, yani sanal e, ev tişt vê kêliyê ne caiz e. Ema karê bikeve haletekî wilo de ku muqabilê wê tiştik hebe ku caiz jî bibê. Ev tiştek îctîhadî ye. Yanî îro Bitcoin bi vî halê xwe ji xwe ne caiz e û heram e bi vî şiklî. Bi vî şiklê ku tê kirin ne li gora Îslamê ye. Gunah me. Ê elbette yanî însan ku ra bidê meyzêna winê min bi zorê xine va mesela de ez naxwazim ser va mesela biştexlim. Însan wexta ku tiştekî bikê çiqa qencî terefê wê hebin xirabî jî heye. Yanî wexta tu bi nêteke qenc jî vî tiştî bikê go çi qet nêta te qenc jî bê sonişte beşerî ye û xeletî têne kirin û heramî têne kirin tu dibê şirîkê wî tiştî jî elbette tişta go te kir guneh jî tê de heye û menfîet jî tê de ka îde îde li ba te kara te û zerara te çi tê wî tiştî li gora ojdanê xwe tê eyarekê diyê de ew na ne destê me de ye. Belê, ez karim kitêbê şan te dim. Yani ev kitêb baş e birayê ezîz. Yani got tu bixwazê pê tu bixwazê bielmê mezhebê Şafiî yani mezhebê Şafiî bi xweşikayî wilo bi bi nezmeka dirist hatiye eskirin. Dikarê pê ji xwe re bi kar bênê û dikarê bixwînê. Hocam Twitter kullanıyor musunuz? Belê ez bi kar tênim lê ez ti ti çika min tê denîne yani wilo ez ne aktîf im. Belê Muzaffer dibêjin sêbînê ma ser çava ser sera. Seyda selamun aleyküm internet uygulamacılıktan bankadan altın almak caiz midir? Na. Zêr gerek bi dest were standin ya zêr ne caiz e. Hocam ben Şafii mezhebindenim. Teravih namazını evde tek başıma kılıyorum. 8 rekat 8 rekat kılıyorum. Kabul olur mu? Xwedê Teala kabul bike tu tişt nabe. Go heşt werin heştê xwe bike. Öpeceğim. Hadi öp bakalım. Tamam aferin dar. Cetat. Tamam hadi. Hadi. Dört rekat kılsak vitir namazını da üç rekat kılsak bir şey olur mu? Mahsum Aslan. E, Birayê Ezîz e, terawîh e, tu ne mecbûrî sed reketî bikê 50 reketî bikê yanî 20 eskerî tu bikê û ji bîsta hindiktir tu bikê jî tê xêra was tê nê ewa. Muzaffer Yıldırım de Peygamberimiz hangi mezhepte olmadığını bilmiyorum doğru mu? E, Birayê Ezîz insanekî ku ilim xwendibê niha ez nizanim bê sewiyata di ilim de çawa ye. Însanekî ku vê pirsê bike ev pirs pirseke ji xwe serî de xelet e. Yanî di zemanê pêxember de mezheb ji xwe ne lazim e çunkî pêxember bi xwe heye. Eva ku mezheb î de heyata wî û jiyana wî û tişta ku bi kar aniye, çi gotiye, çawa heyata xwe derbas kiriye, îbadet çawa kiriye, mujtehîda ji heyata wî û ji Quran û sunnetê ew tişt bi kar anîne û navê vî tiştî bûye mezheb. Yoksa însanekî ku bê ma mezhebê pêxember çi bû, pêxember bi çi mezhebî emel dikir, ji xwe ev tiştekî herî xelet e, çimkî pêxember bi xwe hebû. Fıtra pere versek daha iyi olur çünkü biz Avrupa'da yaşıyoruz. Buğday 5 kilo kıymeti yok. 10 avro veriyorum. Makul mu? Sağ olun hocam. Birayê Ezîz li gora cihê we muşkul tune ya. Yani tabi pera bidin hê çêtir e. Evê Avrupa ji xwe wek gote gotî hê çêtir e. Bere pera bidin. Mezhebê Henefî teqlîd bikin û pera bidin muşkul tune ye. Seyda kadın adet zamanında qina kullanması haram mıdır? Na piştî go go bi kar newênê çêtir e. Ema wexta go hina av dikevê bin de muşkul tune ye. Hocam gösterdiğiniz kitap tekrar gösterir misin resmini çekeceğim. Bera. Belê. Dibê xêra rojiyê çawa ya? Xêra rojiyê xêrê halo yanî xêrê ferza nayêne gotin. Çima xêrê ferza nayêne gotin? Çimkî xêra ferza ji xwe zaten Xwedê ji te xwestiye. Yanî tişta ku Xwedê ji te xwestiye tu mecbûrî wê îbadetê bikî, tu mecbûrî wê rojiyê bigirî, tu mecbûrî wê li mêjê bikî. Xêra wê li ba Xwedê ye. Ji xwe xêra muqabilê tiştê ferz ku werê kirin însan bi îxlas vî tiştî bike ji xwe muqabilê wê cennet e înşellah. Al Recep Benek Hocam ha, Allah senin güzel insanlardan sonra devirde güzel amel ihtiyaç Allah dediğini korkmadan söyleyenlere ihtiyaç vardır. Bir de bir şey soracaktım. İyilik yaptıklarından kötülük görürsen karşındakine kendin gibi görüyorsun ama sonunda kötülük görüyorsun. Yorumu merak ediyorum. Yani birayê ezîz xwe Müslüman insanê qenc e. Müslüman xweş difikirê, xweş dikê, tiştê qenc dikê. Yani eva ku yek neqenciyê ji muqabilê xwe bibînê ku mirov karibê dîse jî qenciyê bi wa bikê ji xwe ew camêrîke herî mezin a. Lê rast e wilo ye îro dinya xirab bûye însan dîn û îmanê însan na bûye menfîat yani di vir de muşkila me teva heye yani em heme ew mesela ku tu dibêjê em heme derd dikişênin ji wê meselê lê dîsa jî misliman gerek xwe xira neke misliman daîmî hevalê qenciyê bê. Tekin Şahin, bu acayip katılım kimse siyasi yorum yapmasın saygılar. Eyvallah ser çava ser ser. Aynı wilo birayê ezîz tiştê siyasî em rica dikin yani ez efa xwe ji we dixwazim. Ev der ne cihê tiştê wilo ye. Yani tiştekî ku meraq dikin karibin bipirsin ji xwe bên haj weşanê der jî kevin besa em zêde jî tê deman. Yani pirsê xwe bikin em pirsê we karibin bersiva we bidin ew besî me ya. Ew tiştê dî di vir de ji xwe xelet in. Ali Şerefxanoğlu birayê ezîz Facebooka me Mahmut Arslan a. A Facebooka me Mahmut Arslan. Dengê min tê we yek li min geraha min qepat kir ama Mahmut Arslan Facebooka min a. Facebooka min qeyt bika di wê dirêz ez ê mesajê ji te re şiyênim înşallah. Yani birayê ezîz ez nizanim yanî trajê de te ne rajê de ez wêna nizanim lê malê heram ji xwe zekat tê de nîna. Belê Muzaffer Yalçın Hoşçakalın başlar. Eyvallah sesler ses çava. İzzettin Bilge hocam selam aleyküm. Bankalardan alınan promosyonlar caiz midir? Birayê ezîz ez nizanim bê bi çawa tê karkirin. Ez wê awayî ez nizanim cewaba vê bidim. Çünkü ez nizanim bê bi çawa tê karkirin. Ev bu promosyona çawa didine te, bi çi şiklî didine te. Yani got ji min bipirsê ji xwe bi benqa ra şixulê benqa bi xwe yanî necaiz e. Îda ma promosyonê wa îda. Îsa Çelîk dibê tuwaleta min û banyoya min yek e ez destnimêj digirim mişkul nîne birayê ezîz siqintî tune ya. Yanî wexta bû mecbûrî mişkul nîna lê wekî dî got cihê te musaît bê mekruh e ku yek deverke wilo da destnimêj bigirê lê wekî dî mişkul nîna. Silav xwe hoca ez ji de Belçîka Erbetê destê te sax bê. Erbetî ha Erbetî Tekînê Erbetî ser çava ser sera Erbet erê Erbet em Erbet nêzîkî me ye. Ez jî li Girê Mîra çêbûma. Lê ez ji sala 1995 ve ez li Stenbolê jiyana xwe derbas dikim. Lê ez jî li Girê Mîra çêbûma. Tamam. Kızım bak ders yapıyorum hadi lütfen. Ev keçik bela xwe ji min navekê îro. Seyda Ramazan bê terawî ma guneha? Na İdris Uslu bê terawî ne guneha ya. Ema afdaliyeta wê xêra wê nakê herî ji xwe ku êvarê wê bi limêjê û bi royê wê na bi rojiyê tu derbas bikê. Hocam biz İstanbul'da yaşıyoruz. Fitrelerimiz köydeki garibanlara göndersek kabul olur mu? Sıddık Aytekin. Hatta ku feqîr li dora te hene di mezhebê Şafiî de şiyandin ne caiz e. Ema wexta ku feqîr li dora te nînin dikarê bişênî. Ema tu bê îlla kî feqîrê min li wir gelek in, yanî ez zanim ku îhtîyaciya we bêhtir e ez ê şiyênim, mezhebê Henîfî teqlîd bike û bişêne. Ema welakîn ku tu li gora Şafiî halo bikê hê çêtir e. Yanî vê pirsê zê carekê cewabayê dim ku carine dî hin bişên ez cewabayê nadim. Telefonê bidine yekî gund bêjinê bêmitiwekilandî got fitrê me bidê filan kes bera ew însan ji berîka xwe wa pera bidê piştî got te wekilandiya dûv re î de perê wî jê re bişînin bi haletê wekaletê hê çêtir e. Seyda Fahrettin Oxta Selamun Aleykum Seyda Mêja terawîha li gor mezhebê Şafiî mirov çend rekata dido dido çar çar bikê mirov çar çar bikê mişkilet heya. Di mezhebê Şafiî de birayê ezîz çareçar silav nayê dan sinnetê terawîha da do do têkê û deh li mêjê do do têkê 20 reket tê ji xwe re kê heka wextê te tune dikarê du reketa jî ji xwe re bikê wextê te nîne çara heşta jî bikê ema welakîn do do têkê. Bir insan annenin babanın da karşısına çıkarsa günahı nedir? Elbette harama. İnsan go dê û bavêyekî tiştekî meşrû tiştekî na heram ji yekî xwestibê go yek rabê înkar û li qarşê wa nake fasiqtiyê bike herama mirov biya dê û bavê xwe bike piştî piştî razîbûna Xwedê razîbûna dê û bav tê. Köpekle ellemek oruç bozar mı? Na, rojî xira nabê lê kûçik necisa heram a, lê eleqeyê bi rojiyê re nîne, rojiya te naşikê. Seyda ev hesab hesabê Seydayê Evdila ye erê. Erê belê belê. Bo xwe li kuwa. Birayê Ezîz ez nizanim li kuwa. Ez Seyda ez jî kirime yönetici ev nêzîkê mehke di meha ez nayê ser weşana berî wa me jî weşan dikirin li ser vê rûpelî lê sayfa bi xwe neya min e yanî ev sayfa ev rûpel neya min e ya Seyda ya Seyda jî ez bawer dikim li gundê xwe ya ez bi xwe Stenbolê jiyana xwe derbas dikim ez ne li memleketim. Feyzî Coşkun Birayê Ezîz wek min gotî rojî xira nabe Birayê Ezîz eleqa kûçik bi rojiyê re nîne lê roj kûçik bela ku heram e necis e mirov tiştê xwe nediye de ew tiştekî diye. İnsanlar başından eksik olmasın. Hürmet ederim. Hayırlı Ramazanlar. Rahmet dê ba. Xwedê ji te razî bê. Zor spas ê dara razî olsun. Spas ji te re jî birayê Ezîz. Xwedê ji te jî razî bê. Ömer Faruk Babat nereden tanıyorsunuz? Hocam arkadaşınız da köylümdür. Xwedê birayê Ezîz ez nizanim her însanê ku hevaltiyê ji mir dişiyênê malûm ez nas nakim yanî camêra dişiyên em qebûl dikin bela ku hal û sohbeta dersa û tiştine ku em dinivîsin taqîba wa dikin ez bi xwe belkî camêr ez nas jî dikim ama belkî ez nas nekim jî. Dibêje Xwedê ji te razî bê, Xwedê ji te jî razî bê rehmet dê û bav. Facebook isminiz nedir takip etmek istiyorum. Navê min ê Facebookê Mahmut Arslan. A Mahmut Arslan. Belê pirsê we jî xilas bimênin di xêr û xweşiyê de rehmet dê bav Xwedê Teala Remezana we qebûl bike. Înşellah Xwedê Teala ji vê Remezana ku hûn bi kar tênin Xwedê Teala rojiya we û îbadetê we û taetê we û qenciyê we jî qebûl bike. Û bimênin di xêr û xweşiyê de rehmet dê bav bi xatirê we tev de.